سحر رابوم بربای سبێ نالینێک دەهات ji şaxê darê min dît bilbilek li ser evîna gulê digirî dilorîne û pêra dibe min got bilbilê awaz ji birîn çi hatî li baxê min dikî qêrîn di dilê min da cîhek nemaye ez daynimê ewqas hêsir û girîn min got bilbilo gul awazek li ser deve binhêre bilbil li te ne roj û şeve derdê min ji min zêde ye here bilbilo ji min tu dûr bikeve min got bilbilo ez jî birîndarim ji destê xayînan ez bêmiradim kurmê darê û bekoyê ewan dijberin nahêlin em bi hev şad bin ne wekî deme bilbilê min nînin baskê min ji vir bifirim herim diyareke din xwarin û vexwarin tendûr û nanê min li vir e bilbilo hemû bax û rezê min ax bilbilo çîroka min pir dirêj e ger bibêjim ji devê min da birij e bilbilê minê wek min bê Seûd wê cerg û dilê te jî tev da bisoje bilbilo dûr here warê te çiya û late here li wir biqîre bigirî bişewite ji min can û xwînê dixwazin li ser hezkirin û evîna war û welate